Gelek cara ew tiştê adet jî, ew tiştê adetî jî ku însan diketin vê enyetê dê bîte îbadet bo wî, dê bi xêrê te nivîsîn. Meselen gelek cara mirovekê hey dê hema meselen zadî xwed, avê vexwed. Yanî hizra hindê naketin ku ev zad û ev ave yanî ke îbadet e. Bes hinde cara wextê ku ew inyeta xwe kete eve ku ew dê vî zadê he, vî ava he vexwtin da bi quwet kevî, da siheta wî xweş bit, da bi şêtin îbadetê Xwedê Teala biket, da bi şêtin dînê Xwedê Teala bala veketin, da bi şêtin emrê xelkî biket başiyê, nehya wan bike ji xirabiyê. Ev vê inyetê ev xwarin û vexwarina he dê bo wî bite îbadet, dê bo wî bi xêrê te hisêbê. Miroveke meselen Her herû dinivît, kesî ne nenivit. Bes ewê inyeta xwe bikete eve vê nivistinê da cismê wî reheta xwe wergiritin, da xweş bibîtin. Ev cismê henê jî yanî mana wê ne wasiyê zêdeyî hedî, ji ber hindê da pişêtin îbadetî biketin, da pişêtin dînê Xwedê Teala diristî bi rê ve bitin, da nîşa xelkî bidetin. Bi vê inyetê jî ev nivist nedibû wî bite îbadet. Ceha hosa bi vî şiklê henê gelek cara yanî însan Eb inyetê eb tenê dê xudan xêr bitin yanî ji tiştê edetî bû ew ew tiştê edetî dê bite îbadet bû jî.